Dengê bi efsûn hene gava ji dil derdikevin mirovan dikin bin bandora xwe û dihelînin. Hunermenda Kurd ya operayê Mizgîn Tahîr xwedanê yek ji van dengan e. Ez hunermendek ji Rojava me. Li Rojava stranên dengbêjiyê pir in. Li Dêrka Hemko pir dengbêjî heye xurte. Li Efrînê pir dengbêjî xurte. Cemîl Hoyroj Efrînê ye Mişoyê Bekaborê êko Memê Alan gotiye êko herî baş gotiye ji Efrînê ye. Hunermenda Kurd muzîka gelêrî û klasîk bi formê xwe yê taybet bi awayekî klasîka nû pêşkêşî guhdarvanê xwe dike. Mizgîn Tahîr li Rojavayê Kurdistanê serê kaniyê jî dayîk bûye û di nava malbeteka huner hezker da mezin bûye. Bavê wê Tembûrvan Necmî ji aliyê huner da bi nav û dengê û bandora wî li ser kiça wî Mizgîn gelek derketiye pêş. Taybetiya hunermenda Kurd Mizgîn ew e ku stranên Kurdî yê klasîk bi staylekî sirinçrakêş aniye bahev û di asteka senfonî da nû da tomar kiriye. Stranê Mizgîn Tahîr mirov dibe deverekî xeberoşik. Ew roj we jî guhtar kir. Me jî xwast ku hûn jî ew dengê wê zîz guhtar bikin. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enkere.